Roja bîstê meha yanzdan meha derbasbûyî dema ku sê keçikên di navbera 13 û 15 salî de ku xizmên hev in, mirovên hev in, li taxa Qenat Siwês li bajarê Qamişlo bi hev re ji mal derketibûn û dî venegeriyabûn. Piştre keçek ji wan vegeriya mal. Piştî deh rojan yek ji wan dema ku vedigere mal dibêje ew li cem hevalan bûn. Yanî li cem hêzeke rêveberiya xweser bûne. Her du keçên din yên ku vegeriyane navên wan yek Perwîn Îbrahîm Dendehe 13 salî ye û ya din jî navê wê Nûha Silêman e, ew jî 15 salî ye. Heta niha wendayî ne, tu agahî li ser wan nehatiye bidestxistin. Mizgîn Dendeh ku metka Perwîn e û xaleta Nûha ye, ji Rûdawê re dibêje, wan ji bo her du keçên xwe serdana navendên asayîşê, ofîsa parastina zarokan û gelek saziyên rêveberiya xweser kirine, lê hîn tiştek li ser wan nehatiye bidestxistin. Mizgîn Dendeh dibêje, biraziya wê Perwîn nexweşiya rebo pê re heye. Ji Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî û Rêveberiya Xweser hêvî dike ku her du keçên wan vegerînin. Bîstê heyva yazdeha sê zi keçikê me hebûn ji malê derketin. Keça xaltîka min e û keça birayê min e û keça xweha min e. Teban her sê jî qasir in. Piştî derketina wan bi deh roja keça xaltîka min vegeriha malê. Keça birayê min navê Pirwîn Îbrahîm Dendehe 13 salî ye, mewalîdê 2009 ye, Sefa niha ye, îsal piştî 20 roje dîn teban îmtîhanatê wê ne û Pirwîn Wehîda dê û bavê xwe ye ji keçika û Pirwîn jî nexweş e, nexweşiya wê nakê re boye Hesesiziyadê pê re çê dibê, carna dikê merhela îxtîlacê bo bêhna zêde û te'ba zêde pê re çê dibê, dikê merhela îxtîlacê û Nûha Silêman ew jî keça xwe hamne, ew jî kê emrê na 15 salî ye û ew jî kê qasir e. Berî niha General Mezlûm Ebdê qerarek derxistibû û zaroka kêmî 18 sala çê nabê bi îltîhaq bê bi navendê hevala. Û em bi hêvîdar in ji General Mezlûm Ebdê ser vî mewdûî bisekinê. Ez dixwazim wî bikime sûrete innehu me kîtab qedimandiye jê re terîqa hiqûq el mer'a de û hiqûq el tifl de û me şekwa xwe daniye li asayîşê. Em bi hêvîdar in heval Mezlûm Ebdê ser vî mewdûî ve keçikê me bisekinê. Ev 17 rojê me, 18 rojê me. Em gelekî li wa gerhane ne me Qamişloş, ne Hesek, ne em heta Şedadê çûn, bi navenda Şedadê em çûn me katibê wa yê elaqata û hemû deverê wa nakê çi kesê gote me herin dawa xwe biqedimên nevê dê kîtaba xwe hildine vê dê înşallah wê gihê General û ez miteekid im serê sedî sed ev kîtab hê negihane General Mezlûm Ebdê ji ber ku gihavayê de nihakê iştixalî ji me re hatibû zarokê me inehû li filan deverê ne bi nîhayê ev zarokê qasir çênabê. Ke navendê hevala qebûl kin piştî vê qerarayê qanakê ez temenî dikim çi kesê ku hisa min bikê û karibê ser vî mewdûî bisekinê alîkarîkê me re bikê ez gelekî memnûn im ji we. Ez hêvîdar im ji General Mezlûm Ebdê ser vî mewdûî xas nas bisekinê û helekê ji va zaroka re bibînê wa vegerênê hidnê ehlê we.